Serê sibeha şazdehê Êlûna sala 2014an, Rêxistina Dewleta Îslamî ya bi navê DAIŞ êrîşî bajarê Kobanê kir. Ji wê rojê ta îro şazdehê Çileya Duwem 2015an, Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan zêdetirî 1600 şehîd û kuştî li bajarê Kobanê tomar kiriye. Ji wan 32 şehîd sivîl in, 15 kes û du zarok li gundewarê bajar li ser destê rêxistina DAIŞ hatine kuştin. Çar ji wan hatibûn serjêkirin. Her wiha heft welatî û zarokek di encama topbarana tund ji aliyê heman rêxistinê ya ku ji 27ê Êlûna 2014an dest pê kiriye. 1091 ji endamên rêxistina DAIŞ ji regezên Sûrî, Erebî û Biyanî hatine kuştin di encama armanckirina hêzên Kurdî ji pêgeh û otomobîlên wan re û şer û pevçûnan di navbera hêzên Kurdî û wê rêxistinê de. Di nav wan de 49 çekdarên DAIŞ xwe bi otomobîlan û kemerên bombekirî li bajarê Kobanê û gundewarên wê xwe teqandine. Di heman operasyonan de 462 şervan ji hêzên Kurdî yên bi ser Partiya PYD ve şehîd ketine û 21 şervanên ketîbeyên piştevan ji hêzên Kurdî re şehîd ketine. Her wiha kesekî xwe bexş ku çek bi otomobîla xwe ji hêzên Kurdî re digihandin di encama êrîşeke rêxistina DAIŞê de li bajarê Kobanê şehîd ket. Tevî vê hejmara mezin ya ku Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan tomar kiriye, ji aliyê xwe ve tekez dike ku hejmara ziyanên canî ji her du aliyan ji vê hejmara ku rewangehê ta vê gavê tomar kiriye bi gelekî bêhtir e. Ew jî bi sedema veşartina hejmara rast ji ziyanên canî bi taybet ji aliyê rêxistina teroristiya DAIŞê ve ku bi nehênî çekdarên xwe yên di şer û pevçûnan de tên kuştin bin ax dike. Menal Mihemed, ARK.